Hey bazê serbilend leske hercem heval û yarê min bi dilxwazî û dilxweşî digihîne wan silavê min. Ev çend sal in ez xerîbim dişewite dil û hinavê min. Wekî bilbil dixwînim axo keser kişan van cergê min. Dema ku xweş dibe bihar dixwazim bibim mêvan li zozanên te. Bi destê yarê bigirim bigerim li nava çiyewbaxên te. Lê çi bikim bêûmûdim here dijîm bi xeyala te. Dikim nakim ji bîr naçe bihêna wan zülf û xalên te. Dema dikeve bîra min dost û yar dikelije nav û dilê min. Alav wekî volkan dibijixîne baran dibare ji çavê min. Herim nav îl û eşîra xwe bira şabin heval û hogirê min. Carekî din werim te bibînim bira kêm be derd û kederê min. Ji awaz û stran û hozanan pêl dide nav û dilê min. Wekî xweşîne awaz û zanan diherike ji singê min. Dikim nakim kîna neyar der nakeve ji mejûyê min. Heta çi demî bin dest bijîm ji çar aliyan birîndarim. Bira min bidîta tu azad ba em ê biçûne erdûwarên te. Meyê bikira şahî û newroz em ê bigeryana li nav rezê te. Bihatana ji her hêlên Kurdistanê awaz û hozanên te. Bira bigirta dawet û dîlan dildar û dilnazên te. Xwezîka min carekî din tu bidîta li ser kewna berê. Em dîsa bibûna zarok meyê bilîsta li ciyê berê. Di berbanga êvarê da em dîsa bişûna ber bêderê. Me di ser hevda kiraka me yarî kira li ser kozerê. Ez ditirsim te nebînim bi wê kederê herim gorê. Bira werin ser tirba min bav û bira xwişk û dê. Li gel xwewerînin lale û binefş ji Kurdistanê. Wekî baxçe îrem bixemilînin biçigînin li ser gorê.